Gulistan solika 32 salê ku di hilbijartina 31 Adarê de bû hevşaredara Batmanê. Dibêje serkeftina wê rola jinê li Tirkiyeyê nîşan dide. Yani rastî em bêjin ev serkeftinê ya me ya şexsî serkeftina partiya me ye. Baweriya gel ji partiya me re heye ji ber ku pratikê wê heta niha di çareserkirina pirsgirêka jinê de polîtîkayê wî ji aliyê hemû rayegiştî ve tê zanin. Ji ber vê yekê baweriya gel hinekî ji bivî hebû yani. Gulistan bi malbata xwe re li gund dijî û destnîşan dike ku di nav şertên zor û zehmet de gihîştiye roja me. Ew dibêje pirsgirêka Kurd û pirsgirêka jinê li Tirkiyeyê kiriye ku berê xwe bike nava siyasetê. Siyaset bixwe jî amûra çareseriya pirsgirêkên civakê bixwe ye. Ji ber vê yekê ez jî wek jinekî wek Kurdekî li hemberî ev her du pirsgirêkên jiyanî ez nikarbûm wisa ji xwe re li mala xwe rûniştama ez nikarbûma bê hest bimama li hemberî van her du pirsgirêka. Rastî min got ez jî di çareseriya van her du pirsgirêkan de divê barekî bigirime ser milê xwe. Di vir de jî çima rêveberiyên herêmî ji ber ku pirsgirêk li herêmê tên çareserkirin. Gulistan bawer dike ku siyaset amûreke ji bo çareserkirina pirsgirêka jina Kurd li Tirkiyeyê ku rewşa wan hin zehmettir e. Li gorî Gulistan Sonûk, sîstema hevserokatiyê serkeftina jina Kurd dide pêş ku bawer dike asta karê wan bilind dike. Ev rêjeya bilind ya jin jiyan azadiyê yani ji ber ku ev felsefe divê hilbijartinê de ji aliyê hin kesan ve hat hedefgirtin jî ev xwedî derketin jî ji vî bû yani li modela me ya hevserokatiyê bû ji ber ku gel carekî modela hevserokatiyê jiyan kirbû. Dengdereka Dem Partiyê piştgiriya xwe ji bo Gulistanê derdibire. Em pişta beled şerdarê xwe ne me qeyîn jê avêt dawarê xwe girê dabûn şev bar kirin çû ev dere mabû bê xwe mîrata li me hesilî û em şerdarê xwe pîroz û sed car binbar dikin. Şaredariya Batmanê ku qayûm cara yekê li vir hate dayîn, Gulistan dibêje ger dîsa qayûm were ew ê berxwe bidin. Di berxwedana wanê de ew henekî pûç gel li ser piya û nehişt. Rastî vê carê gotekî ez rê nadime talankirina te yanî ji ber vê me tirsek me wisa nîne heve jî em dibêjin berxwedan jiyan e. Ew berxwedana ku alîgirên Dem Partiyê dibêjin ji bo destxistina mafê xwe nîşan dane. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Batman.